Silav bîner hêja bînerên xweş tibî. Spas bo Xwedê ev em û hîn careka dî geştine ev êk. Nike em ê li Akrika Delal. Bo dirustkirina xelekeka nîş bernameyê ked û werziş. Keda me vê carî jî li ser karê paqijkirina Akrêya kevn e. Kak Dilşad dê bo me behsê keda xwe ket û ka rojane çawa kar diketin, demjimêr çite ser karî. Kak Dilşad tu bi xêr hatî ser çawa. Ser çawa, Xwedê ji te razî bît, memnûn. Spas bo vê delîvê ku tu mêvanê me bûyî. Ev rike me tu mandî kirî, çend demjimêrek li gel me bûyî. Gelek xêr hatin ser çawa. Sax bî bijît. Kak Dilşad tu şê bo me behsê karê xwe bikeyî, rojane demjimêr çend tu çiye ser karî? Xwedê saet heşt çim heta donzdeh, donzdeh ji diçime vê îstirahetekê kem heta êkê. Êkê ji diçime ser şûlo xwe heta çorê. Çorê hêvorî. Hêvorî Rojane tu tê. Belê. Eyniya jî an eyniya bêhn vedan. Eyniya nayê. Yani bes te eyniya bêhn vedan heye. Wekî rojane tu Belê rojane bes eyniya nayê. Û piştî dewama te dûmayî tu her li wêrê kar dikey wekî em zanîn xelkê akira kevin neşên bo xwe xazê bene ser yan erzaqekî yan tiştekî. Te dewarê hey tu çi Dewara tînû diben erzaqê, neftê hemû kulî tiştekî xwarin û vexwarinê dewarî ye. Belê. Heta xwe nexweşo hindek cot dewarî tînû diben. Her tu wî kargeha hindekê dî wî Xwe dest dikan hindek biroder binê te dikan hindek o dewarê te bi xwe şûlê xwe pê dikan tînû diben. Belê. Belê. Kak Dilşad tu demjimêr çend nivî? Xwedê dehê, yazdeh, hindek co donzdeh. Hindek de. Belê. Bara pitir dehê. Bara pitir yazdeh dehê. Û tu spêda çi demjimêr rad bî? Saet heşt hû rad bim, hindek co heftê rad bim. Çima ser korê xwe heta donzdeh. Donzdeh ji dê îstirahetekê kem heta êkê. Êkê çima ser korê xwe heta çorê. Belê. Kak Dilşad karê te me dît gelek zehmet e. Erê wala. Û me dît gelek dereçken e. Tu dizanî ew çend derece ne li Akirê a kevin? Tê teqrîben 370 derece ne ho. Heta exîrî. 370. Belê. Û tu spêdê ser kevî careka dî jor da tê xwarê. Belê, hemû rojê rojane ye. Rojane. Belê, bes eyniyo noçîn. Eko spêdê heta 12. 12 ji dê biçîn istirahetekê keyn heta êkê. Êkê ji dê çîn nefse korê xwe heta çorê. Bes eyniyo noçîn. Eko rojane meedel huwe. Îco befir bît, boran bît, erd cemidî, tu viyo biçî. To pîsotî nekevî te li mihelo ber vo nexweşiyo nexweşiyê zûr bûy. Tu viyo rojane ji rokey. Neko nexweşî zûr bûy. Yani sarma bît, germa bît, bê tu kar bikey. Serma bît, befir bêt, boran bêt, metariyê doynema. Germ bît, tu viyo biçî. Berdewam kar bikey. Berdewam e. Kak Dilşad tu demê karî tu çi xwarin dixwî? Xwedê te ez berî çima şûlê ez xorina xûş tiviyo bixwî. Bo şûlê tiviyo xorina quweta divê. Bele bêguman. Belê. Dê me beş xorina gûştê heywanî av ku birince îpraxa tirşka tiştê wî ye. Û cilûbergê te yê taybet e yê karî an Belê evana cilûbergê me evana yê taybet. Rojane ji tiviyo bû me bêne şuştin. Bêguman nike. Belê cob dê destê xwe şûndî tûlê. Hindek co cismê xwe xirê tiviyo bişûydî tûlê. Belka peşik bêne te. Belê. Ava germê tehqîm kay. Dî tûlê tiviyo bişûy. Û pêlav ya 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 tenduristî an wekî dijmin ya tibî tu dikê yan hema her pêlaveka bî tu dikê. Her pêlaveka bî dem dikê. Hindek co tibî, hindek co her pêlavek bît. Belê. Belê. Jo hindek co dê xeşîn ser befrê dê kevîn. Hindek co dewrê me dê xeşin. Tiviyo lehîm kay nol kay. Nolê tu lehîm bin wextê erd cemidî. Yani wek ceme jî dikevî tu çiye ser karî karî web zehmettir lê tê. Gelek zehmettir. Hindek co malî me dewr bikevî destê wî bişkêt. Pêçik lê bişkêt. Stoyê wî bişkêt. Huya. Erê wala bêguman pa karî wê zehmet e. Gelek zehmet e. Jo dê mesela ev kulona dê cemedin erd derece bû derece. Xwe dê belke wî fer'î biçîte wî fer'î cemedê dewr bixişî. Bixişê te xwe. Belê. Kak Dilşad ji kengî were tu vî karî dikey? Xwedê yê 2004 ez vî korê dikim. Ji 2004 were. Heta niha tu yê berdewamî ser vî karî. Heta nû keşê berdewam im ser vî kore. Ez sax dimîş. Aydê şerîkeyî ne. Belê. Belê. Kak Dilşad demê karî de hinde cara hingaftî ketî nexweşeka bi te çêbibîtin. Na wala elhamdulillah. Me dît gelek dereç kene wekî te gotî cemed bît befir bîtin. Xwedê elhamdulillah vê govê çi nexweşî bi me çênebûye. Erê wala hezar car şükür bo Xwedê. Elhamdulillah inşallah herê parastî bî. Xwedê ji te razî Kak Dilşad li vêrê jî mamostayekî werzişî li gel me. Belê. Dê bo me karê te şiloveke ka çi livînên werzişî tê dane û çawa kar bikey baştir e û çi xwarin bixwe û çawa binvî. Belê. Belê bînerên hêja nike jî mamostayekî werzişî li gel me dê bo me karê Kak Dilşadî şiloveke. Mamosta sahib tu gelek xêr hatî. Spas ku ev rike tu mêvanê me bûyî. Bibore jî em gel kak Dilşadî heta me karê xwe kirî il me bû direng û bû şev. Xizmet dayîne mamosta. Gelek spas her sax bî. Mamosta tu dibînî karê kak Dilşadî livînên werzişî tê de hene? Ekîd ez destpêkê destxweşiyê li kak Dilşadî dikim çunkî karê wî karekî pîroz e em şanaziyê pê dikin. Taban livînê werzişî tu 300 heta 370 80 derece rojane bêy û biçî ca ka di rojê du cara sê cara serkevî ekîd livînê werzişî zûrê tê de heye. Bes taban tu li dî firên mayê werzişî bin. Bele. Rêkên durist yê werzişî bin. Ekîd tu dê çawa Wan rêka dirist karê înîtin. Ekî dil kak Dilşadî de diyar kirin. Ekî dil destpêkê tiviya kak Dilşad rojane wextê radbît li vînê tuêt werzîş çi bin destpêkê wî pêlaveka tenduristî hebîtin. Çunkî ekil ezbabêt êşana an masûlkêt leşê mirovî bêşin pêlavê tiviya pêlaveka dirist hebîtin. Çunkî rojane daçemiyan û serkeftin ya hey. Ev masûlkê pêş dibêjinê ev pê wî lêr e an destê wî yanî rojane dê tiştî dest de tê. Ev tişte dibîte eger hindê livîn zûr destê wî de bin. Eger hat û rêka wî ya dirist nebî da çemiyana wî ya çemiyê bî. Çunkî sehkê eger tu sehkê tu biya êkser xwe neçemînî. Ewilî çûkê xwe biçemînî dîv de xwe biçemîne tiştî bi wê yekê de ev Ev masûlkêt leşî êşan tê de nebîtin. Çunkî şûlêwiyê berdema salek, du sal, deh sal dê li dîmoyê êşê zû li masûlkêt leşî çêbin. Bo nimûne li çûkêt wî, dibêjîn masûlkêt piştê yê dizikî di êşana zûr tê de hebît. Belê mamosta tu dibînî kak Dilşad jî berî çite ser karî ku me wekî te diyar kirî karî yê bi zehmet e gelek derece ne 370 derece bê to biçî du car Berî vî karî diket leş germkirinekê biket wekî her werzişvanekî. Ê ekîd yanî tu dibînî rojane wî amaje pê kir got hindek cara befre, baran e, germ e. Eger neşêtî jî yanî zûr biketin dê di mala xwe de şêtin. Yanî rêveçûneka kêm hewşa mala xwe de rêveçûneka kêm bû maye pênc heta deh deqa bi wê yekê de leşê wî germ bibît. Eger hat û ev leşim germkirine nebît û li destpêkê û biçîte ser karê xwe tebîî dê Bijî înzîlaq de bû çêbîtin, ê şana piştê de hebîtin li karê wî rojane de. Û tu dibînî heger ew rojê du sê cara 370 dereca bê to biçîtin kartêkirinê lê biket. Ne bi mawekê gelek e. Ê ekîd yanî ev bêt hinde cara bêhnvedanê baş ber ra biketin. Ekîd mamosta lêre de çi bû wî çêdibît li destpêkê li spêdê saet heşt dişte ser karê xwe yanî rênma min bû kak Dilşadî biçîtin rojane yanî sê çarêk saeta dibêjin saetekê şûr kir bû ma wê deh deqa ew bişêt îsrahetekê biketin rîn texarê bêhna xwe vedetin û dîsan rabît ev ser karê xwe çunkî rojane dibêjin sê saet spêdê sê saet piştî nîvro ev e şeş saet û şeş saeta rojê şûr kir te bên bênvedan pê dibitin. Îcar rênma min bû wî destpêkê yanî saetekê şûr ket bila deh deqa bênvedan hebin. Belê mamosta pitir kîş masûlke kar dikin karê wî de. Belê masûlke masûlke lêre mamosta yanî dibêjin a êrê wî yanî rojane doçemiyana hey li dîv da de rabîte ve dîv da pişte heta masûlkê zikî gelek şûr dikin yanî rojane îhtîmala ew pênce bêjin sed cara bes daçemiyet û rabîte ve yanî ev masûlket êre û pişta wî dibêjin pişta wî zikê wî masûlket leşî çunkî yet milî Dirabîtin evî tiştey dest de tê elmuhîm îhtîmala tiştê wî giran îş nebît bes daçemiyan û bilindkirina hey rojane yanî ev masûlke şû dikin. Kak Dilşad çi bike da berdewamî bide de karê xwe va masûlka bi ragirîtin? Ê ekîd yanî me got destpêkê werzişeka xefîf hebît mala xwe de yanî ya kî em bêjînê yariyê Swîdî eger mala xwe bişêt rojane spêdê demê şevê eger yê bê şûl bîtin yanî ku bên vedanê de bîtin hindek rayênanê xefîf biketin yê kêm Bi wê yekê de bişêtin rojane berdewam bî ser karê xwe. Û li dîv de yanî me gotî xwarineka tendurist hebîtin. Xwarineka tendurist hebîtin. Bi giringiya xwarinê ez bi rênmayî bû kak Dilşadî xwarina têştê. Yanî ya zirûr e tu rojane xwarineka xwarina te ya têştê ya baş bît. Yanî tu baş xwarineka baş bixwî li demê têştê. Bi wê yekê rojane xemiyê Te ser têştê heye çunkî êkil wan zakîra mirovî pêşûl diketin. Ya duyê eger tu yê birsî bî tu neşê dîf dîf wan tiştî yanî vê mandî bînê vê ji heliyê û jûrdayê tu vî şûlê encam dey. Belê bes kak Dilşadî gotî firavîna hema her çi bît hem xwîn tirşik bît in îfraq bît zadên me yên kurdî Belê. Tu bînî ev eger gelekê bi xwe an neya dirust bît kar têkirinê li ser wî biket neşêt kar biket bo piştî nîvro. Ekîd yanî mamosta de bînî her xwarneka tu dixwî rênmayê nebû kak Dilşadî bes pitir dibûyî bêjîn. Dayîm wextê mirov her xwarneka dixwtin mirov xwe pê têr neke yanî têr têr nebît. Gelek cara de çî gelek xwarnê xwe xwarina te gelek xweş e tu yê mandî. Yanî zûrê mandiye de çî te mal bo nimûne dibêjin tirşika çêkirî xwarina te kurdewarî dirabîtin gelekî xwtin. Neşêt piştî nîvro Karê xwe bi diristî encam de yanî xwarinekê bi xwe ya xefîfî bi dayîm çunkî em wekî gotî menteqeka me devera me devereka bêjîn xwarinê kurdewar ya meşhûr e xas li Akrê yanî dibînî çû gelek xwe yanî rênma min bûyî ku kêm xwarinê yanî xwarinê bixotin bes ne ku pê têr bibît yanî gelek pê têr bibît bo yekê ku tesîrê ser karê wî bike. Xwarinê Akrê ya jî dixweş in. Belê ekîd yanî em Akrê ya meşhûr e xwarina belê. Kak Dilşad em pirsyarekê ji te bikin. Demê karî tu pişta xwe girê didey wekî em zanîn bab û bapîrê me wextê berîkê kar dikir şîtik hebûn cilkê di kurdî hebûn şîtik dikire ber xwe. Belê ka. Tu şîtik Qayşi tavmê belê. Qayşi tavê. Belê. Ev jî harî kar e. Ekîd mamosta yanî me evel destpêkê me got wekî gotî baş e yanî karekê baş e. Ev qayşe dibîte eger hindê yanî ku Înzîlaq piştê de çênebît. Ekîd yanî eger tu sehke bab û bapîrê me emrê wan heta 90 saliyê de çin yê di vê gavê nagene 60 70 saliyê yanî yê dê pişta wan xwar bît ew bûyê ev şîtke tesîra xwe hebû. Îcar rênmayî bû kak Dilşad yanî hem her roj destê tu dixweşî dibiştê ez girê de qawîşekê girê detin her çend ya pan bît gelek baştir e li ya zirav bîtin. Ez nizanim ka çawa ya çawa ye bes her çend ya pan bîtin Çêtir e li ya zirav bît. Ji ber ku werzicvanê asina bilingan ref el etqal jî wê qayşê girin. Çunku karê wî jî yê bi zehmet e. Wan pîsatiya rat ket û dan ser pişta dewarî bete xarê. Vê ew xwe Ekîd mamosta, ekîd mamosta. Yani vêtin rojane ev qayşe hebîtin. Çünkü yarîzanê te jî ev ref el etqal û yê şûlê asnê giran dest denê. Yani wan ihtimale Bijîn salê careke an çend sala careke wan mihtacîya pê bes ya vî rojane yanî rojane min gote de îhtîmala sed cara xwe çemît û rabîte ve eve tesîra xwe îca çend qawîş ya pan bîtin gelek baştir e li ya zirav bît. Mamosta tu nabînî ku roja ayînî tinê bêhn vedan kêm e bo kak Dilşadî. We karî wî gelek zehmet e. Ê ekîd yanî evel wekî me gotî li ser hikûmetê dimîte ve badel kak Dilşadî duê dî hebin yanî hel heftiyê de Heftiyê de yanî te du roj heta du roja bênvedan hebê dibêjinî eyniye an duşembiye sêşembiye yanî ev e tesîra xwe ye rojane daîm yanî jiyanê wel xelkekî kirî wek kar dilşadî kirî yanî rojane kar ket bi wê yekê jiyana wî jiyana xwe bete serî ya mal û biçikêt xwe. Kak Dilşad te bedîl hene? Na wilo me bedîl nîne bes duê dîkeyê diqeytin gel me. Em çor neferîn. Belê he belê her roj naçin evî ji korê xwe. Bes eyniya. Mamosta pisyareka dî kak Dilşadî behsê sarmayê kir û befrobarînê çitekarî. Havînê. Havîna me jî em zanîn ku li parêzgeha Duhokê û li Iraqê geleka germ e. Ew di çawa xweş Pîrojkê tavê parê taybetî di demê nîvra de geleka dijwar e. Kartêkirinê lê ket. Tiştekî bikeve serê xwe an çawa dixweş rojê parêz. Ê ekîd yanî destpêkê yanî tibya tiştekî bikete serê xwe ev leşê wî bête dagirtin yanî ew îhtîmala çêtir şûna xwe me bizanît eger tu sehkê li kevin de eger êk çûba bêjîn bernaba de bînî Blûzekê kiriye ber xwe, ez zivistanê nakeme ber xwe. Ewî çilê hovînê dikitire ber xwe. Îca kak Dilşad îstiviya ev tişte hebît. Tiştê wî bila estîr bît. Yanî wê gavê hest bi germatiyê ketin. Bes da leşê wî germ kar têkirinê lê neket. Dibêjin şefqekî kilavekî bikete serê xwe. Yan me melhemê heyn bû ser û çava. Ew ewa melhema îstîmal ketin. Yanî yê ziddî rojê. Bi wê yekê da ser û çavê wî neyêne sotin û an leşê wî neyête sotin. Lepkaş taban hemû zanîn. Ew rojane lepka dikete destê xwe. Belê. Û cilûbergê wî her çi reng bît? Ekîd yanî ev cilûbergê wî gelekî baş e. Yanî eger tu sehkî ev rengê şîn rengê esas re şîn yanî gelekî germ e. Yanî eger tu çend rengê vekirî bîtin çend yê vekirî bît bûn mîna dê spî bes spî îhtîmala kêr şûla wî neyetin. Şûla wî ya bi zehmet e yanî dibêjin me îhtîramat yanî eger şûlê diketin Çu şerm tê de niye. Şûlewî pîsatiye. Pîsatiyekê dest dete, tiştê pîs dest dete. Reng yê vebî kê şûlewî nayê. Nexwe eger çend rengê vekirî bîtin baştir e bo şûlewî. Kak Dilşad piştî tu ser karî xilas bî. Belê. Serşîştinekê dikey û benî Belê. Rojane me rojane dê çim ewilî dê çim oveko germ xû dokem. Dî ovê dê dê destê xûşim tê vero dî tûlê tehqîm kam piştîngî dê wextê min dî tûl xû doker dê çim Çima ber gûşê dê xuşûm. Serê xwe bi ser û ber û diçim destnivîja xwe girm û. Ji min nivêja xwe kem û hingî jî diçime ser xwarina xwe. Belê. Mamosta werzişvan jî piştî werzişê aveke ser leşê xwe dikin. Çenda giring e ew av avê leşê xwe bike. Dibêje av germ bît baş e yan sar bît baş e? Ekîd mamosta yanî tu dibînî devera me devereka çiyayî ye ya sar e. Yanî rênmayî bûyî bila yanî neçîtin êkser ava germê leşê xwe bişûtin. Yanî ava wî ya şîrtên bît ne ya sar bît ne ya germ bîtin. Çunkî ev masûlkêt leşî eger te ava germ pêda kir êkser dê xav bîtin. Yanî eger ew xav bû rojek du roj yanî tesîrê li masûlkêt wî ketin. Çunkî şûla wî ya berdewam e ev 15 16 sal e vê şûlê diketin. Eger hat û ev ava li xwe kir taban wî jî amaje pê kir destpêkê gote şûlê me yê bi zehmet e yê bêjîn bermayet alemê dest denê û ev nexweşiyê zûrê nûke zûrê derkeftên yani rênma min an amojgariya min bûyî yani biçîte ve aveka şîrtê ne ya sar bît ne ya gerim leşê xwe biketin baştir e ava sar bîtin yan ya gerim. Belê mamosta pisyareka dî em ji te kin. Nivistin bo her kesekî geleka giring e. Taybetî xwedan kedek bît kedeka wî jî ya bi zehmet. Kak Dilşad çend bin bît baştir e. Ê ekîd yani 8 saeta kafî ye bo kak Dilşadî binvîtin yanî kêmtir binvîtin dê tesîrê şûla wî ketin tesîrê li wî ketin yanî eger tu yê bêşûl bît mala xwe de tu sê çar saeta dinivî di rabiye ve serê te gêje tu yê îzacî rojane hemiyê û eger tu karekî jî bikey her êkcarî baş niye yanî amijgoriyê lê dikem rojane yanî biçît binvîtin nivistina wî bêjîn 11 şevê bît heta saet heft dibîşt ez heftê heştê radibim yanî heşt heta neh saeta binvît gelek baş e. Mamosta amojgariya te ya dûmayîkê bo wan kesên çilivîna neken. Belê. Yani amojgariya min bo hemû xelkekî dibêjîn ramana werzişê yanî jiyan. Û nûkeş elhemdulillah me pêşkeftineka zûr a xwe dîtî ev parka me yê teyne elhemdulillah parkekê zûr me yê teyne rênma min bo wî xelkî rojane 40 heta 45 deqa biçin werzişê bikin. Eger neşênîş ev hatin û çûnekê yanî nav bajarê bêjin peyasekê bikin. Bila saetek bît, saet û nîv bîtin. Bi wê yekê de werziş daîm werziş hebîtin. Ev werzişe leşê mirovî de hebît. Û rênima min bû xelkî, hemû xelkekî pêlavê tenduristiyê hey, cûrê pêlavayê hey. Em hes dikeyin yanî ev xelke van cûre pêlava kar bînin bi wê yekê da leşê mirovî saxlem bît xaseten masûlkêt pişta mirovî û çûkê mirovî yanî eger tu sehkê xelkê me bara pitrê yan çûke yan pişta lê tê şîtin rênima min bi wan evan cûre pêlava bi kar bînin. Belê mamosta gelek spas bo te hebû berê ji me tu ev rike mandî kirî. Di xizmet dayne mamosta. Gel me bûy. Her sax bin inşallah serkeftî bin xizmet dayne. Gelek spas. Kak Dilşad gelek spas bo te jî. Rastî karê te gelekî pîroz e. Ne ku xelkê Akrê bi tenê şanaziyê bi te de belku em şanaziyê bi te û hemî heval te bin ev ê vî karî de dikin, vê kedê de dikin. Wekî yabanî dibêjin paqijkerê bajêr a, mihendisê paqijker dibêjinê. Ne wekî em li hindek li def me axivnega dî dibêjine bilekis belku em şanaziyê bi hewe dibein hîn welatên me paqij dikin, hîn bajêrên me paqij dikin. Gelek spas ku tu ev rikê jî li gel me bûyî me tu mandî kirî. Gelek xêr otin ser çava ezîzî. Gelek spas. Belê bîrenê hêja berî em bernameyê xwe bi dumahîk bînîn. Em spasiya Sport Time û Arî Sport û Dog Sport û xwaringeha Aras Keng. Em vêrê geştine dumahîka xeleka xwe heta xelekeka dî û bernamekê dî û kedeka dî her bînin şad û bextewer.